Newroza îsal, Newroza 2026, em bi wê hêvî ne, bi rihê welatê keziyan, bi rihê welatê tekoşînê û berxwedanê, bi rihê Şehîd Salih Muslum û Ehmed Kerkûkî, bi rihê Deniz, bi rihê Mezlûm em vê Newrozê li hemû parçeyê Kurdistanê, em ji peytexta Kurdistanê Rojava ji Qamişlo dengê xwe digihînin her derê, Newroz pîroz dikin û taybet jî Newroza îsal dirûşma wê Yekîtiya Netewî ye, aşîtî û aramî ji bo Sûriye, ji bo gelê Kurd e, ji bo Rojhilata Navîn e. Ji bo wê serî de li hemû jin li ku dera dinyayê dibe bera bê, em vê roja pîroz, vê roja ronahiyê li her kesî pîroz dikin û Newroza we jî pîroz bê.